Temaşevanên hêja îro ji bo bernama xwe Pirtûk Qafê em hatin Nisêbînê. Em ê nivîskarê xwe Nisêbînê bo bidin naskirin. Îro em mêvanê Dalîns Pirtûk Qafê ne. Mala wan heke ava ji bo ku cihê xwe ji me re vekirin û ji bo ku em bernameyê li cihê wan çêdikin em spasiyê xwe ji xwediyê wê hekê re dikin. Wek hûn zanin bernama me em nivîskarê xwe û berhemê nivîskarê xwe bo dine naskirin. Armanca me sereke ev e ku gelê me, mirovê me nivîskar û zaneyê navbera xwe de, rewşenbîrên navbera xwe de wan nas bike. Ev armanca me sereke û em têne ser ekranê we ji bo ku hûn wanakê nas bikin. Îro jî mêvankî me hêja qedri bilind heye û gelek berhemhînakê hene, berhemê xwe serkeftî ye. Em ê wînakê û berhemhînakê înşallah bo bidin naskirin. Mamoste tu bi xêr hatî, mamoste Zîver. Tu Xwedê ji te razî bê. Tu kerê ji kerema xwe re bi ji bo temaşevanê me tu xwe bidê naskirin tu kî ji ku dê çê bibe perwerdehiya te çi ye? Ez Zîwer Îlhan li Nisêbînê di 1977an de ji dayik bûme. Me mekteba seretayî li Nisêbînê qedand. Dû re ez çûm Erxanî lîseya mamostetiyê min qezenc kir. Û dû re ez çûm Anqerê. Fakulteya Perwerdehiyê a Edebiyatê min qedand. Piştre lîsansa bilind min li Artukliyê qedand û niha jî ez li Nisêbînê me û jiyana me jiyana me û xwendina me wek hev e yanî wextê ku dibê behsa jiyana xwe bik xwendina me tê bîra me çimkî ji ber ku bûyî yek. Behsa zarokatiya xwe. Min dikarê çend kelîme ji zarokiya xwe jî bêje weke hatirayekê. Zarokatiya me ma bê çi wila me dendikê şebeşa difirotin. Me don ew qeşaşîr hebû dondirme me difirot. Em çûn Stenbolê me midye firotin. Zarokatiya xwe di me xeratî jî kir. Me gelek tiştên wisa kirin. Bavê me diya me digot bela hînî jiyanê bin, bela zoriyê bibînin, bela tengasiyê bibînin ji bo ku bikemilin. Xwedê ji wan razî be wila bi rastî jî kêrî me hatin yanî ew kar û xebatên ku me dikirin mesela sibê heta êvarî tu dixwest hinek dendik bifiroşî lê gelek însanan nedikirî. Te dixwest dondurma xwe tu bifiroşî lê hinka dikirî hinka nedikirî. Tu bike neke ew jî psîkolojiya mero çîk dikir. Xera nedikir. Yanî mero pê dikemilî. Niha mero dibêje rast bû, baş bû ku wilo hat serê mero. Belkî mesela gore zarokê îro yek me bidê ber hevdu ew zaroktî çêtir bû. Yanî însan dikemile însan peş de dibe. Em zarok bûn lê em mezin bûn. Belê. Ji ber ku mesela em mînak em bêjin em ber xerat bûn, hosteyê me hebûn. Digot ka bizmar e, ka çakûç, ka nizam çi. Disiplînik ser me hebû. Divê saet şeşa hefta sibê em çûbana dikanê. Carna mifte da me, me çû dikan vedikir. Yani şeş salî ya heft salî de me çû dikan vedikir. Yani ew berpirsyarî dane yekê ew tişkî baş bû. Tabii bavê min digot ji bo ku tu qîmetê xwendinê zanî bi ew wilo dikir. Her ku ev tiştê wisa jî me dikirin erê em pê dikevin lê em Me dixwest bêtir jî em bi xwendinê dakevin. Yani yani li hember wê zehmetiya karê dinyayê rehetiya xwendinê nîşanî we da. Ew jî tişkî baş bû. Belê mamoste te behsa lîsansa bilind masterê jî kir. Lê belê te kujan beşî de kirî te ew negot. Ji kerema xwe re bêje da temaşevan bizanibin li gora wê nekimê berhemê te dinaskir. Beşa Kurdî tedî wî çayî vebûbû di pêvajoya çareseriyê de Mardîn Artuklu de ê pêşî gostendin. Em 20 hebê ji wan bûn. Wî çaxê gelek heyecanek baş jî hebû. Li ser lîsansa bilind, ser edebiyata kurdî me lîsansa bilind kir. Ew jî me kir kîtab, ew jî mewlûda Melayê Bateyî bû û tiştine gelekî baş çêbûn. Lewra di çîkê di tomarkirinê de di di tomarkirina YÖKê de navê kurdî derbas bû. Yani ji aliyê wilo vijî ew Piştî ku çend sala ji wextê Cumhuriyet ava bû ew qedexeya ser zimanê kurdî bi awayekî fermî di zaningeha de hate vekirin yanî serbest bû û we jî ji wanê pêşî yekemîn ê ku lîsansa bilind kurdî kirê yek ji wê nifşê tu yî. Cara yekemîn bû di zanîngehê de Dîroka kurdî, çanda kurdî, zimanê kurdî dihat hînkirin û em jî em mamoste bûn lê em me çi dikir me sebt û leh da navbera heftê de dîsa jî em diçûn me ew serdem û wisa derbas kir. Belê. Mamosta ji ber ku nivîskar û bernama min ji bo danasîna nivîskar û berhemanekê ye, em hinekî min serpêhatiya destpêka serpêhatiya nivîskariya we çawa bû? Çawa dest pê kir? A kurdî. Belê ya kurdî. Ji ber ku Dikarî ji kurdî ji tirkî jî dest pê kenî ji kengî ya kurdî ya tirkî? Ji ber ku pêşî me me tirkî dinivîsand rojnivîska me hebû. Rojnivîska me de mesela wê rojê çi dihat serê me me dinivîsand. Tişmiştê ku xortaniyê di tên serê me ro evîn bi efendim pîknîkek bi tiştin gelkî cuda bi. Qewimandbûnê rojanê. Me heme ew dinivîsandin. Piştî ku ez çûm zanîngeha Gaziyê beşa me jî ya edebiyatê bû û tu bike neke ji bo ku em kurd bûn meyla me ser kurdîtiyê bû. Ji kitabê kurdî me meraq kir, me ew xwendin û ji berî wê jî min hêdî hêdî ew rojnivîskê xwe min kirin kurdî. Min bi rojnivîskê xwe dest bi kurdî kir û ew kurdî me wilo piçkî wilo nezantî pê neçî guçayî me tam kitab jî me nexwendibûn. Tiştê ku min hisandibû li gorî wilo me ji xwe dinivîsand. Alfabeke gora we bû. Alfabe kurdî me nedîtibû. Yani gora mantiqa we Kitabê kurdî me nedîtibû. Dûre me kitabê kurdî dîtin me nerî got bê ka çilo dinivîsin va xe heye. Me nizanîbû xe hebû me xe dinivîsand. Tiştê wisa hebûn. Ya dirêj. Belê nivîsa wê kurdî pêşî ya ku nivîsan tê bîra we. Ya pêşî mesela ji bo kovarekê ji bo deverekê tê bîra. Hatî weşandin. Erê. Me pêşî di malperên înternetê de ê Nusaybînim noqta com bû wilo wek çîkê tê bîra me çîk bû navê wê Mizgînî Mizgînî bû navê wê. Navê nivîsa te pêşî yekemîn belê. Mizgînî bû min wilo weşand gelekî xweş bû. Dûra her hefte her ji du hefteya wisa dîsa ji wan nivîsand û wisa me dewam kir. Belê. Em bêne ser berhemê te mamoste heta îro te çend berhem nivîsandina ji kerema xwe re tu basa we kir ez ê wanekê jî nîşanê temaşevanê me kin û li ser we berhemê xwe Çend hevoke wa bide naskirin. Pêşî berhema menî pêşî ferhenga kurdî tirkî. Belê ev nakê. Ev Çikî serencameyeke cuda ye ji êdî. Dikarê ji kerema xwe re bide naskirin. Di pêvajoya çareseriyê de polîtîk rewşa polîtîk ev çî kir ku ev çê bibe. Ev Türk Dil Kurumu jê re dibêjin ban me kir em çar heb însan bûn gotin ferhenga kurdî em dixwazin û derxin em jî wilo şixulê salkê em ser lê şixulîn û heta ev pirtûk derket ji bo got dîroka Tirkî de cara yekemîn e ku Tirkî bi saziyeke fermî Kurdî qebûl kiriye tê wê wateyê ev Ev berhem. Ji bo wênekê girîng e. Girîng e dîrokî ye. Ne ferhenga bêrîkeyî ne a mezin jî a navîn e. Her tiştê tune lê bingeh e. Ferhenga bingeh e. Û di zimanayê jî yanî kurdî tirkî û tirkî kurdî yanî du ziman hatiye nivîsandin. Wî çaxê 80,000 hatibû çapkirin lê wilo sekinî ji mer soza ferhenga mezin jî dan lê neanîn cî. Herî kêm dezgeha de fermî tişkaro derketiye ji bo zimanê kurdî gelekî baş e neke destê dewletê kî ew dewleta ku em behs kirin dewleta Tirkiye û bi ji nêzîkî 100 salî zimanê kurdî di fermiyetê de qedexe bû ji bo neke ev pirtûk gelekî qîmet bilind e ya di dua mamoste Kerem Kem. Ev jî wextê ku em lîsansa bilind li Mardin Artukluyê min dikir ev teza min ê Melayê Bateyî bû ser lê şixulîm Sê çar sal e ez çûm gundê Malayê Bateyî berhemên kevin ê kevnar hemû min dan ser hev. Ên destxet. Destxet 23 destxet. Ev 23 destxet min berhev kirin. Hinek li Îranê bûn, hinek li Başûrê bûn, hinek li Sen Petersburgê bûn, hinek li Erzurumê bûn, hinek li Ankara bûn, Stenbolê bû, Hewlêrê bû, Berlînê bû. Yanî gelek devera cûrbecûr bû, Nevşehîrê bû. Ev nusxe wilo me anîn ber hev û peyv bi peyv yanî bêje bi bêje wilo me metîn restore kir. Çünkü metnekî resen jî tune bû a mewlûda Melayê Bateyî. Destxeta Melayê Bateyî ya destê wî bi xwe nebû. Ew jî tune ye. Li gor neke vê te serrast kirin. Me hemû anîn ba hev a gundê wî jî bi xwe jî ê ku latînîze kiribûn me ew jî anîn ber hev. Hinek çewtiyê wan jî hebûn. Min restore kir metîn li gorî xwe û me weşand. Ev jî Mala te ev jî klasîkeke Kurdî ye gelekî yanî hêja û bihempa ye. Pirtûka dê neşaşim ser şano ye. Hinek henek kerek. Na ne hinek henek henek menek. Henek menek. Henek menek. Borînim. Henek menek ev jî jiyana min xwe hem di xwendinê de hem di jiyana xwe de şano gelek devereke giring digire. Hem ji mekteba seretayî ve heta zanîngehê ez bi şanoyê ve daketime, min lîstiye, min nivîsandiye. Îca piştî ku ez bûm mamoste bêtir min nivîsî û min derhênerî kir. Ew şano û kurte şanoyên ku min nivîsandine me li vir dicivand. Hinek jê dram in, hinek jê komedî ne. 300 rûpel heye. Ev jî yanî ev jî ji bo şanoyê û ji bo edebiyata kurdî di bêşa şanoyê de tişkî girîng e bi taybetî zimanê kurdî de şano zêde kêm in yanî ê nivîskî kêm in. Ev nakî em bêjin tişkî serfîrazî yanî ji bo te rastî jî ev pirtûk ji wanekê min jî wan mêzandiye yanî hêjane xwendinê û qalîtanekê jî bilind e mala te ve mamoste ji bo ve berhema te. Û berhema dawî ev nakê ye kerem kim. Şoreşger û mîratxur Ev jî a ceribandinê ye. Ceribandinê min ê ku deh 15 sala di min nivîsandinî yeko yeko min nivîsandinê min dabûn ser hevdû. Îcar me kir kitêb û me weşand berî du sala. Di vir de jî li ser çanda Kurda, li ser psîkolojiya Kurda, li ser hişmendiya wan a civakî, a derûnî hemû tişt tê de heye. Em tiştê civakî mêjnê ku rojane tên serê yekî. Ya de însan ku meseleke rû bi rû dimîne ê jiyana civakî tel gora Felsefe, psîkolojî, çand, dîn her tişt di vir de heye. Me ti sînorjêr çîk nekiriye. Ew em fikirî bin wisa me nivîsandiye. Mala te ve mamoste. Wek got dît yanî berhemê hinekê cuda ne û yanî bêşeke valahî dagirtine bi taybetî ferenga kurdî û em bêjin ya şano ew valahî hatiye yanî dagirtiye ji bo em bi rastî jî nivîskarê xwe pîroz dikin. Mamoste wekî dî rol modela tê nivîsandinê kî ye ya de kî ne hene hino? Yanî pêşî em ji kê me mînak girt wî çaxê Mehmet Uzun bêtir wextê ku em xort bûn. Mehmet Uzun gelekî bandor li ser me çêkir. Çünkü Mehmet Uzun ji ji tinebûnê ji roman tinebûn belkî pênc şeş romanê Weke valahiye got ferhengê de çêkiriye min valahiyek hebû wî ew valahî dagirt. Tabii yani ew xebata wî ew rewşa wî bandor li ser min kir. Û min jî got divê mirov xizmetê ji vê edebiyatê bike. Belê. Vê pirsê re girêdayê motîvasyona te nivîsandina kurdî çi ye? Çima bi kurdî te nivîsand? Çi te motîve kir ku te bi kurdî nivîsand? Bi taybetî jî yani kurdî demeke dirêj qedexe bû û însanê xwe jê dûr dikir lê belê yekê weke te bi taybetî bi kurdî nivîsandiye û berhemê tirkî nenivîsandine. Motîvasyona te? Motîvasyona me Mesela em me li filîma jî nerî, me gelek kitab jî xwendin. Me nerî got tişkî wilo gelkî biçûk, argûmanek tişkî biçûk falan însan, hunermend, derhenêr, nivîskar ji xwe re kirine felsefe, ji xwe re kirine psîkolojî, ji xwe re kirine bergeha dinyayê. Lê min nerî li derdora min jî henek dibin. Nerî li derdora min jî însanê zane hene. Nerî tiştin hatin serê min jî. Yanî em jî karin ceribandina binivîsin, em jî karin şanoya binivîsin, em jî karin ferhenga derxin. Ti kêmaniyê me ji wan însanê di tune ne. Yanî ji wan miletê dî tune. Tabî ne ji bo vê me nivîsand lê wekî a me heye, wekî kahniya me heye, wekî xezîna me heye çima em A xwe dernaxin holê. Ev yek û psîkolojiya min î a ku nivîsandinê yek jê jî tiştik ku tune bijî ku tu derxi holê neyê naskirin, neyê qebûlkirin lê dîsa jî mirov dixwaze derkeve holê. Ew psîkolojî gelekî giring e. Yanî valahiyekê dagirê tê wê maneyê biçikê. Yanî valahiyek heye ew valahî dorê dagirtin. Valahî û tunebûn. Tunebûn belê. Tinebûn jî ji zexelî û û ji zexeliyê û wek tu bê serê xwe neyêşandinê. Belê. Lê ku meriv serê xwe bêêşînî jî kaniya te, xazîna te li ba te yî tu jî kar bike. Û derûniya kurdî ku neyê qebûlkirin û neyê nasandin û bê redkirin ew jî dike ku tu xwe îspat bike û tu bê va ez heme. Yanî ew. Pirsgirêka epîstemolojîk ku jê dibêjin dixwaze hebûna xwe îspat bike bi kurdî ew jî tesîrî bandorî mirov dike. Ev nifşê nivîskarên bêjin ê bi emrê me wana kine sedema motivasyona herî mezin jî ew ez vê. Yanî li hember ew tunekirina nenaskirin û yanî yan tunebûna zimanê te dixwaze bi va zimanê min jî heye. Va ez vênekirî berhema jî nivîsînim û derdixime meydanê. Ew jî dibe azadiya min. Ez dîsa ji bo azadiya xwe dikim. Yanî ew azadiya min ez pê kêfxweş dibim ez dibê na va ev di hundirê min de heye ez dixwazim vê derxim derve. Ew jî dibe nivîs, ew jî dibe gotin. Wisa mirov ji nexweşiyê jî xelas dibe. Psîkolojiya mirov jî baş dibe. Mirov kêfxweş dibe. Madem çima tê bavêjin hundirê xwe? Belê berhemekê ji derdikê meydan ew jî tişkê xweş e. Yanî ji bo nifşê nû pêşerojê jî weke mîrateyekê te dihêle yanî ew jî tişkê xweş e. Belê mamoste pirsa me dî te bi taybetî çend cure nivîsan de çima mesela lêkolîn şano û ceribandin mesela çima ne romanek ne pirtûkeke çîroka û ne helbest? Helbest bi rê de ye, helbest min şandiye çapxanê. Înşallah wê du sê meha de, du mehê de wê înşallah derkeve. Wego min got yanî henek menek ev a şanoyê jiyana min bi xwe di şanoyê derbas bûye. Ji min gelekî hêsanî ye ku ez şanoya binivîsînim û tişkî xweş jî ez dixwazim mesela ku di serê min de derbas bû henekek di serê min de derbas bû ez dixwazim Derkeve ser dikê, derkeve ser sahneyê û însan bibînin, ez şanî wan bikim ew jî pê bikenin. Ew kenê ku ez dikim, ew kêfa ku ez dikim ez dixwazim ew însan jî bibînin. Ew motîvasyonik min jî ew e. Mesela ez kitabek felsefê jî bixwînim, a psîkolojî jî bixwînim, ez çi bixwînim min dixwest ez bikim şano, min dixwest ez bikim senaryo ji berê de serê min de hebû. Ew motîvasyona min ew e. Mesela Quran ku min Quran dixwend jî min digot mirov vêna vê ayetê mirov bike Şanoyê gelekî xweş çêbû, însan bi wê rastiyê bihisin, wê bêtir bibînin, wê çêtir çêbibe. Û wekî din jî di şanoyê din nakokî û henek ji bo ku hene bêtir bandorî mirovan dike. Bêtir tesîr li ser însanan dike. Ji bo ku zindî jî mesela. Û dibîne jî wekî mînakê li ser sahneyê ser dikê dibînê ewnakê di mêjiyê însan de çêtir dirûne. Ha ji bo wilo me henek menek derxist. Belê. Şoreşger û Mîratxur jî ji berê di fikir mikrê min ê ramanê min ê got hatin bîra min min ji berê di nivîsandin. Not digirtin. Me hebûn. Hingî me nivîsa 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 me got ka çima em nakin kitap ja hêdî hêdî me xweşiktir kirin û me kir kitap. Ceribandin piçkî azadiya nivîskar jî tê de heye. Yani wilo Yani serbestî her dikare her tiştî binivîsînî. Dikare serbest. Sinorekê nîne. Weke romanê, weke çîrokê, helbestê gote ê hemberê xwe qayîl bike nîne. Herê. Çi tê bîra te? Fikrê me ev e. Tu vê qebûl bike, tu vê qebûl neke. Rast e ji wilo ve ceribandin. İspat jî tune. Nîne yani. Yani ne makale ye. Ne makale, ne gotar e. Pê bidê qebûl kirin. Ne gotar e. Belê rast e. Lewma ceribandin ji min re gelekî giring e. Ferheng jî hîn ez di mekteba duyemîn de a şeşa hefta de bûm ez çûm ser xanî min ji xwe re ferhengê tirkî vedikirin min peyv ezber dikirin. Kesî ji min re nedigot jî min nizabî min çima ferheng lêkolîn ser ferhenga dikir. Tirkî bala te dikişand ew etîmolojiya bêjeya. Ê ji ber ku em duzimanî ne yanî kurd duzimanî ne. Acaba di vir de çi, di vê de çi, mana vê çi, mana vê wateya vê çi, ev wekî tişkî çi ki duzimanî jî ferhengnasiya kurdî wê bêtir pêş xe ez bawer dikim. Belê mamosta em dewam bikin. Ji bo kerem ke. Mewlûda Melayê Bateyî jî ji bo ku çîkê di Mardîn Artuklê de teza min bû. Me got bibe kitap wê çêtir çêbibe. Û latînîze jî rokê yekî ji min got ku ya ma ez erebiya wê nizanim bixwînim ez vê bixwînim ma ev jî xêr ev jî dibi xêr min got erê çê dibi ma çima got ev jî xêr ma ne tu bêtir kari bixwîne ev jî çîkekî yanî Em bêjin bertekek şikand yanî nav milete. Tabii. Nav miletê me de heye got ne bi erebî bê tu bixwîne got xêr jê nayê. Divê mele bixwînin. Divê mele. Got ne mele bi çê nabe. Halbukî Min ev latînîze bûye û her kes kare bixwîne. Îşê mela piçkî wê bixisirin hema. Temaşevanê je mewlûd bixwe yanî mewlûda melayê Batê awayekî latînî bi tevahî di vir de ye. Ê ku bixwaze kare ji vê nakê jî bixwîne bi herfê latînî ê ku latînî dibistan xwendibê ji wara tişkî hesanî ye ev nakê. Yanî ji berê de hên wextê ku ez di zanîngeha Gaziyê de bûm jî edebiyata klasîk a tirkî jî Kêfa min jêr dihat, a kurdî jî kêfa min jêr tê. Edebiyata klasîk bingeha edebiyata nûjen e. Lewma min teza xwe jî bi saya Abdurrahman Adak Xwedê jê razî be klasîk edebiyata klasîk min bijart. Belê mamoste berhemê te xweş in bi rastî jî kêfa me tê û em weke dubareyê çêbê valahiyek di edebiyata kurdî de dagirtî ew jî serfîraziyê û şanaziyê ji me re. Weke pêşerojê Projeyê te çi ne? Projeyê min înşallah ku Xwedê bêrê evî sal heşt sal ez Qurana Qurana pîroz, Qurana Mecîd ez vedigerînim Kurdî. Ez li gelek meala dinerim, ez li gelek ferhengên erebî dinerim. Peyv bi peyv ez vedigerînim kurmancî, Kurdî. Înşallah wê ku qalîteya wê hebe em ê ev bi mirovên ku erebiya wan gelekî baş bû jî û ê îlahiyatçî jî ez bi wan re têkildar im. Ev heşt sal wilo sûre bi sûre, ayet bi ayet mane du sûre. Înşallah ku xelas bû. Qalîtek wê hebe wê bê weşandin. Qalîtek tune bijî me xwe hînî Quranê kir besî me ye. Belê. Berî vê bernama belkî te temaşe kir temaşevanê me jî ê ku ser Şamok TV dişopên berî vê bernama me bi Mele Huseyînê Êsî re heman bername çêkir yanî pirtûka fê me bi wînakê re çêkir. Wînakê jî Qurana pîroz wergerandiye zimanê kurdî û bi taybetî em li ser wînakê me pê re reportaja xwe hevpeyvîna xwe çêkir. Wînakê ser xebateya xwe Qurana pîroz wergera wînakê ew serencama wînakê ew serpêhatiya wînakê hemû ji me re got. Eger hûn jî bixwazin hûn karin li bêşa me ya Huseyînê Êsî jî temaşe bikin û serfîrazî û ji te re serketin dixwazim mamoste. Spas, spas, spas. Weke dawî ji bo temaşevanê me dixwazê çi bêjê serbest yan çi were li ber dilê dikare bêjê? Ma ez bi çi kitêb me bi kitêba dest pê kir. Yanî wextê ku pêşî ji me re gotin ku ka bixwîn, me nizanîbûn bixwînin û hem ne zimanê me bû hom me nizanîbûn bixwînin jî. Yanî du pirsgirêkê mezin hebûn wek hemû zarokên Kurda. Lê bi A, B, C wisa dest pê kir û me dest bi kitaba kir. Ew kitêb gelek mefha wan me dît. Ew jî rêbertîkek e, rêbertîke Xwedê ye. Her însan rêbertîkê wan cuda ye. Hinek bi kitêba û nivîsandinê dadikevin, hinek jê bi awayekî di. Hûn van kitaba hema dibînin, qiyamet dikin, hejmara wan nayê gotin. Ev jî rêkek e, ê ku bixwaze kitêb mirov dikemilînin. Ez riya kitêbê ji wan ve dikim. Bila kitêbê xwe bixwînin. Ji bêdêla telefonê û riya çika telefonê jî hilbijêrike mirov kare feqet kitêb tama wê cuda ye. Bila vegerin kitêbê çêtir e. Ji ber ku mamoste Zîver heman demê nivîskarekî kurd e jî bi taybetî Pirtûkê kurdî bixwînin yanî vegerin pirtûkê kurdî ji ber ku kurdî zimanê gelê kurdî ê way malbatî ye ê way ye ê civaka wan e ber bibînin bê hêza zimanê kurdî çi qasî bi qewet e çunku hê jî gelek însan bawer nakin ku zimanê kurdî bo qasî bi hêz e bo qasî bi qewet e dikarê mesela her tiştî pê binivîsîne hê jî bawer nakin weke mesela wextana te got Me behsa Seydayê kir, kin me behs kir. Yanî gelek însan bawer nakin ku mewlûda kurdî bi herfê latînî were xwendin. Mêjî qebûl nakin, ne elimî. Çunku elimî ne tenê bi herfê erebî û dibê Seyda bixwînin. Mesela nekê jî ji bo şikestineke em bêjin ew benda li pêşiya mêjî tişkî baş çêbû. Bi taybetî jî eger hûn kitabê pirtûkê kurdî bixwînin hûn ê ji çanda xwe, ji kultura xwe haydar bin. Yanî ez vê jî bêjim yanî gotinek navdar e ku wê jî nizanîbin bila hîn bibin. Xwende nivîskarê Kurdan ji xwendevanê wan bêtir in. Em hevdû re helikî nehera bixwînin ku em jî hûn ji me bêtir bibin yanî. Belê rast e. Belkî jî weke pirsgirêkek e yanî bi rastî jî nivîskar mixab ji xwendekarê Kurdî zêdetir in. Înşallah pêşerojê de hêdî hêdî nivîs yanî xwendevanê Kurdî zêde bin. Çunku ev çend ya Kurda ye malê wan heke weke malekî ku winda bûye û lê vegerin dibê bibînin yanî weke xezineyekê. Yanî îştexaliya min ê dawî te dî ser kitêbê bû. Ev kitêb jî ji bo xwendina kitêba mezin e. Yanî gerdûn bi xwe kitêb e. Her tişt kitêb e. Ê ku zanibe bixwîne. Belê. Mamoste ji bo va agahiyê te û ji bo berhemê te û ji bo danasîna te em spasiyê xwe ji te re dikin. Spas hûn jî bi xêrê hatin ser serê min ser çavê min hatin ser sera çavê. Temaşevanê hêja li bajarê Nisêbînê pirtûk qafê bernama xwe ya nû de em bi mamoste Zîver re bûn, Zîver Îlhan. Me jiyana wînakê, berhemê wînakê li ser berhemê me nîqaş kirin, wînakê berhemê xwe dane naskirin bê ser çi ne çawê hatine nivîsandin ew serencama xwe da naskirin û li vê dê jî Dalîns Pirtûk qafê em weke mêvan qebûl kirin, em ji spasiyê xwe ji we re jî dikin ji ber ku em mekan ji me re vekirin, em weke mêvan qebûl kirin. Şevamok TV bişopînin, Şevamok TV de berhemê ji bo we, ji bo gel bi zimanê kurdî û bi zimanê we, ji bo kultura we em weke arşîveke çêdikin. Hêvîdar in ev riya ku me dest pê kiriye berdewam bike. Heta bernameyeke dî bên di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.